Diçim Kobanê, ji wê derê Şaxda Elî Mihemed, endezyara sivîl li gel min e. Me behsa tevgera avakirinê li Kobanê dikir. Şaxda xan bi xêr hatî. Sax be, xêra Xwedê te be. Tu ji Kobanê dibî mîvana min. Ez jî pir kêfxweş im. Ser çavê min. Min hez kir destpêkê bizanibim hîn avahiyên hilweşiyayî yên dema şerê DAIŞ'ê li Kobanê mane ku nehatine avakirin? Walla hene erê hene bes hindik pir hindik mane yanî ê pir hate lêkirin sêr be xwe hate lêkirin ê gomayî jî meselen bi kun xwediyê xwe ney bira hinek li Tirkî mane hîn hinek li Ewropa ne hinek jî li vir in bes hikmê xwe tune nikarin lêkin. Aha yanî tu alî bi wan re nebûne alîkar ku xaniyê xwe mala xwe ji nû ve ava bikin? Berê ewela destpêkê ku milet vegeriya ê ku xaniya şeetî belê no bi ware alîkar bûn. Pirê wanekê mesela di aliyê rexsê de aliyê mewada de bi ware alîkar bûn. Pir ê ku niha kire mithef wekî tu zanê yanî cizek jê beşek ji Kobanê bûye mithef. Ewana hemî erdê wana ewd kirin di ta xanî de Kobanê jdîdê em jê re dibêjin. Li ware ewd kirin ana avayê wê de kamil teqrîben çêbûye erê. Piranî li ku derê avakirin zeîf e? Li kîjan alî Kobanê? Walla em bêjin hêlê kêş, ma kêş wana li wan dera li wê derê hebekî zeîf e. Tevgereke baş heye Şaxtaxan yanî edî meselen niha raporta me hebû şivan hazir kiribû dibêje bihabûn heye ev bihabûn jî dibe sedem ku xelk nikaribin weke pêwîst cihên xwe xaniyên xwe malên xwe ava bikin. Erê walla hebekî mewad biha dibe go mewad biha jî dibe milet nikare ew qasî lêke bes teva wanî teva eno mewad jî bihana dîsa avakirin yanî li Kobanê pir a. Ez xwe 2017 de xerijîm 2017 de ez ê li Kobanê ma em bê 2019 de heyanî şerê Serê Kaniyê û Girê Spî avakirin pir bû li Kobanê bî muedelê teqrîben mehê 80 rixsa ez xwe beledî de min kar dikir wê fetrê. Ba'dî wî şerî jî sekinî. Sekinî bû û no mehê deh rixsa wanî. Û bes niha lî ewel care yanî ev sala çûyî de em meha yanî piştî ino nîzam çû avakirin bi şekilekî xerîb li vê dekê tê çêkirin. Rastinî yanî tiştekî cihê kêfxweşiyê ye jî yanî Xweş e mirov. Aman çêbûye a pir xweş e. Bi rastî mirov bibîne bajarê ku di şerê DAIŞ'ê de hema hema bêjin Wêran bûbû, ji nû ve xelkê wî bajarî bajarê xwe ava dikin bêhtir çi biha ye meselen? Sedema bihabûnê çi ye? Walla ê biha tedî ê got pir biha bû ji piştî em bê piştî serê salê de ceme çemendo biha bû yanî ji em bêjin 115 de rabû 132 heya 138 nefs şî hesin pir biha nebû di muedelê 700 750 de maya. Behs jî biha bû ji deha re bû pazdeha teqrîben niha. Yanî mewadê bîna bi şekil am biha bû. Behsê ji ku tînin? Walla teyîd meqla hebû li hêlê şêxler wana meqla heya. Wekî dî jî mewadê bîna bi şekil am ji em bên ji hêlê ji meabira gişkî ve tê. Yanî heta ji Urdunê ve ji Kurdistanê de ji Helebê de ji Tirkî de. Heta digihî wir biha jî dibe 100%. Taban erê erê ekîd e. Şiqeya herî meselen şiqeya herî bilind çend qat in yanî îzin destûr heye ku çend qat bin li Kobanê? Pênc. Bêhtirî pêncan tune. Na pênc jî ev bê pişî serê salê bûne pênc. Berê axir yanî ê herî bilind çar tabiq bûn. Niha kirine pênc. Tu bi xwe sal de bûye pênc. Tu bi xwe endezyarî muhendiseyî yanî avakirin li gora standartên Rast endezyariyê têne çêkirin li Kobanî? Yani hinekî eşwayî vebêjim. Rastinî berê yanî ew ekîd de ê miletê Kobanê jî yanî hemî pê zan eno berê avakirin ne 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 no gorî meayirna hendesî bûn. Lê belê em bêjin piştî zilzalê de zilzal teyt bandora xwe pir bû. Heta wî çaxî em derketin kelîcanê teqîm, em ji qîbelê neqabê muhendisîne em derketin, em çûne ser bînayeta. Pir jê mesela nigê xwe teqiyayî bûn. Xwe jî hûn zan bînayetek hilweşiya li vê derê. Fe bandora zilzalê pir hebû. Êdî we'yek cem wa çêbû û no lazima em êdî gorî meayîrê hendesî yani gorî muxetetata herin. Fe muxetet çawa tê yani qeder imkan hewil dikin gorî muxetet herê. Ne ku yekî wed'ê xwe yê madî zêdeyî zeîf bê Ji xwe re taqekî tenê lê dike ew mumkin e hesin de ew çemid û debçekî. Baş e. Aha. Yanî muhendisên ku li wê derê kar dikin karê wan heye. Ah, erê. Ew gelekî girîng e. Sergotî erê sala çûyî da bes bilmuqabil muhendis jî êdî pir dibin yanî em li Kobanê berê hindik bûn. En sî muhendis hebû tune bûn ha maşallah bûye sad û hîn jî têne yanî. Va jî ji xwe ye taban gişkê ciyê kêfxweşiyê ye. Xweş e. Hûn weke ofîs kar dikin yan jî bi serê xwe kar dikin? Weke grûp kar dikin li Kobanê muhendis yanî endezyar? Rast her muhendis mesela hend sê çar muhendis bi kun mektebeke ofîseke xwe heye. Yani her muhendisek grûpê xwe heye. Mesela ha em ez medenî me bi min re heye mimarî heye mîkanîk heye kehreba em gişkî di ofîsekê de ne. Û talî jî karê me darê neqabê. Tetqîq dibe, tesdîq dibe û didê xwedî yanî dê muraca. Yanî hûn li gor neqaba sendîkaya endezyaran ya hikûmeta Sûriyeyê hûn endam in tê de. Em erê em li wir de jî wir de jî endam in bes em hîn ê vê de Rêveberê ne. Aha. Hûn li baş e. Em ê wir in jî. Tiştekî din, mesela ruxset çawa dibe? Ruxsetê ji hikûmetê distînin ya ji xwe dî mudîr mentiqe çêbû, dî rewş hate guhertin. Heta niha teamul dan û standin bi kîjan ruxsetê ye li Kobanê? Rastînî em hîn ê rêveberî ne bes em karê me bi belediyê re ye. Beledî jî ana bûye ê ê hikûmetê yanî fa rixsa erê rixsa ku ji berî derdikeve yanî ê hikûmetê ye ne ê ne ê rêveberiyê ye. Şaxta Xan, şuqe biha ne yanî bihabûn çawa ye li wir? Walla bihabûn ew jî ew jî ji sala çûyî de wextê wanî ino hereke çêbû milet dest pê kir û pirê xwe jî ê derva heta ê vir de jî yanî ku hereke çêbû şiqe jî bihabûn. Yanî hesebê mentiqê dimîne taban hesebê harê dimîne bes biha ye. Yani şiqe el adm digê yani em bê sî heyanî 35 mumkin çel jî. Hed dolar, hezar dolar. Fazla heye jî hesab erê taban. Hesab em bêjin tabqê çendaya, balkonê çendaya. Mentiqe jî ferq dike mesela ha kîjan haretê min dixwest ez bêjim yani harete herî herî bêtir bi qîmet li Kobanê kîjan harete? Walla fetrekê pir ê taxanî taxanî pir biha bû bû lênno wê derê tedî kolanê xwe gişkî nû na ferena 24 heya 20 heya 16 heya yanî em jêr dibêjin wa Kobanê nû ye yanî Kobanê ji dîdê ya taxanî wanî tê naskirin wir de biha bûn û Mala te ava gelekî spas gelekî spas Kêfxweş bûm. Muhendiseke weke te li Kobanê kar dike. Şaxda Elî Mihemed endezyara sivîl ji bajarê Kobanê. Gotineke te heye tu bêjî her çiqas înternet xerab jî bûye. Walla destê we sax bê ser vê liqayê. Tu sax bî zor zor spas ku tu ji Kobanê mîvana min bûyî.